Îro em weke wefdekî Saziya Malbatê Şehîda Şingalê me jî wacibekî ser milê xwe dît. Em hatin Mexmûrê teziya a şehîdêt xwe, şehîdêt komkujiya Parîs Îtalyê. Bi rastî ev komkujî ne êdberîn e û ne tarîn e. Komkujî wê her serê me hebû. Tiştê em karibin em bikin ê ketî ji me re dibê. Fikrekî azad li nêv me de heye em wî fikrî em rêve bibin. Ji xwe fikrê li nêv me de li nêv ti mileta de nîne. Bahweriya me pêk bê. Em karibin li kî erdî bê em dengê xwe, fikrê xwe em bigehîne yek, destê xwe bigehîne yek. Têketiyeke xwe çêkin, em xayîna û dijmina ji nêv xwe derêxin. Em hemû yek in. Kokê me yek e. Armancê me yek e. Li gorî wê gerek em tifaqê xwe xurt bikin. Em nêzîkatiya xwe ji hevdu re xurt bikin. Em ji hevdu hez bikin. Em bibin tifaq. Eger em bibin tifaq ancak em karin dijminê xwe vala derxin. Eger em nebin tifaq jî hemû hêza xwe nedin şixulandin hember dijmin. Rojane dijmin bi vî rengî her roj cihekî yê komkujiyê bike, yê kuştinê bike, qirkirinê bike. Ev armancê wî ye. Ji bo wê jî ser esasê felsefe û îdeolojiyê Rêber Apo em hemû di vê tekoşînê de em tifaqa xwe çêkin, em yekîtiya xwe çêkin. Ez bawer im vî rengî em ê bikaribin dijminê xwe vala derxin. Ew nexweş e. Serê ma Tirkiye rojna gelek serê ma Tirkiye rojna serê ma Kolejny. Tu car û tu cara em wan komkujiya em ne kêfxweş in, em dîn diliştkestî ne û em wê wan komkujiya em weka xelkê Şingal em şermezar dikin, em bêjin Xwedê û Tawusî Melik cihê wan şehîdê me bike bihuşt û heqê wan şehîda tu car û tu caran erdê nehêlê. Her sê hevalê me berî nuha jî 2013 jî rast bi nefsa vê êrîşê hatine şehadetkirin û vê neqlê jî her nefsê şî û a Şingal jî nefsê şî hime pîlanê dijmin in, hime pîlanê Mala Barzanî û pîlanê Erdogan in. Ne li erdê xwe dê kî erd bê. Heke sileh hilgirt û serê xwe rakir di ber şerefa xwe de û ber axa xwe de û ber welatê xwe de ew serê tê hedef girtin. Heta yên wey Mam Zekî ra, yê wey Zerdeşt a heta hebin ketina me nîne. Hêzê em şiwal girî. Şehîdên me yê yekemîn em her şehîd yên me em gelê kêfxweş bîne hûn hatîne, hûn ser serê me hatî, ser çevê me hatî. Şehîdên me ferqa ti şehîdî nake. Hûn gav û gava hewe Şêzîdxanê hewe lingê xwe avêtî hûn ser serê me hatî. Şehîdên her çar parçê Êzîdxanê û her çar parçê Kurdistanê em bîr tînî bejna xwe li ber tavînî. Heta yên wey Mam Zekîra, wey Mam Beşîra, yê wey Zerdeşa, wey Hemîda, wey Hamida hebin ketina me nîne. Bila dijminê me baş bizane. Bîra 2014 bîra me neçûne wekî zarokê me ketîn çiyayên Şingalê bî av û bî xarin ketîn nal û nihêla. Dayikên me hêza me ya wê ye. Heta dayikên welî hebin, zarokên me hebin, Êzîdxanê de her çar parçê kampa Mehmûd de ketina me nîne. Dijminê me xwe li zane, dijminê me têk çûye, dijminê me li zanê. Em şexsê ê heval Evîn, heval Amara. heval Rokan de em hemû şehîda bîr tînin, şehîdê her çar parçeyê Kurdistanê bîr tînin û em sersaxiyê ji malbatê di wan re dixwazin û em bejna xwe li ber de tewînin. Heval weke erkekî me ser milê xwe dî weke saziya malbatê Şehîda Şingalê îro me berê xwe da kampa Rustem Cûdî li Mexmûrê. Em em ziyara malbatê di xwe di şehîda di vê dawiyê bikin. Şehîdê di Parîs, şehîdê di Çayê Azad heka şehîd ketîn. Em dibîjin bi saya wan şehîda. Em karin îro em li bayek rûnîn, em ê ketiyeke xwe çêkin, em karibin em fikrê ê serokatiyê li nêv xwe de bela bikin, ev fikrê azad em karibin bi wî fikrî em bersiva dijmin binêtê, em karibin em dijmin paş de binêtê. Em weke malbatê Şehîde Şingalê em şermezariya a xiyanetê dikin. Em tiştê ji ma malbatê şehîda tête xwestin em destê xwe bidine destê yek yek, em ziyaret yek do bikin, em vî fikrî ji nêv xwe em nehêlin bela bibê, em vî fikrî li nêv xwe de em em karibin bi fikrê azadî em perwerdê xwe bi rê ve bibin û em karibin em fikrekî bigine serê her miletekî, her miletekî êzîdî, her miletekî kurd heka li aliyê fikrî ji me dûr ket dûr jî bê em em wî qazinc bikin û em bîne aliyê ser fikrê xwe. Tiştê îro li serê miletê me, li serê hevalên me, serê pêşengên me çêdibe. Bi hezarê sala ev tişt çêbûye, ne îro û doh bi tune ye. Bi rastî hedefa dijmin xelaskirina a fikrê azad e, xelaskirina a fikrê pêşengên me ye, xelaskirina a mamostayên me ye, heka ma kola bibînin û heka me kola qebûl bikin û heka em em nikaribin em gava pêş de bavêjin. Yanî em weka saziya malbatê şehîda, weka malbatê şehîda Şingal, xwesteka me ê ketiya malbatê şehîda di her çar parçê Kurdistanê ye, heka rojekê em lêk rûnîn û em tifaqekê çêkin û em karibin bi wê tifaqê em gava pêş de bavêjin û em van xiyaneta û van dijmina em ji nêv xwe bavêjin û em dijmin serê wî li ber xwe de bitewînin û em gava pêş de.